Û dîsa evan muşrika çi dikirin? Ve yec'elûne lillahil benatî û ji Xuda re keç digerandin. Yanî digot keçê Xuda hene. Melaîket digot keçê Xudê ne. Subhanehu Subhan ji Xuda re bê. Yanî pakî û paqijî ji Xudê re bê. Xudê Teala îjvayê tişta pak û paqij û dûr û munezeh e. Haşa! Ti kesî weke Xuda nîne. Zarwê Xudê nînin, pîreka Xudê nîne. Xwe Teala ne ji dê û bavekî çêbiwa û ne zarokê wî hene. Ne kur ne keç. Yanî keç didane Xudê Teala û welehum ma yeştehûne lê tişta ku dixwestin digot ji me re. Tişta ku dixwestin, tişta ku keyfa wan jê re dihat ew ji xwe re Diveqetandin yan kur digot kur ê me ne û keç jî bila ji Xwedê re bin. Bila melayket keçê Xwedê ne. Digot melayket keçê Xwedê ne. Yaw melayket ne nêr in ne mê ne. Melayket weke me însan e ne nêrîtî û mêyîtî, zilamtî, pîrektî bare nîne. Erê. Welehum ma yeştehûne yanî tişta ku bi dilê wa ku keyfa wa jê re dihat ku kur bûn ew didane xwe qîma xwe bi kura tanîn qîma xwe bi keça netanîn û keç jî digo ê Xwedê na yanî digo melayket keçê Xwedê na îdî Xwe Teala got ya Muhammed festeftîhim ka ji wa bipirsa elî rabbîkel benatu Ma keç ji Rabbê te re bin û welehumul benûn û kur jî bila ji wan re bin. Yani Yani ne hêmaya. Yani keç bila ji Rabbê te re bin û kur jî bila ji wan re bin. Ya ew qîma xwe bi keça nayênin. Divê bila ême kur bin. Û radibin keça dibê melayket keçê Xwedê ne. Û digel ku ev muşrik exlaq û tebîetê wan jî ev e. Ve îzâ buşşîre eheduhum bil unsa wexta ku yek ji van muşrikan mizgîniya keçekê ji wan re dihat yanî ku vaya Xwedê keçek daye te. Pîreka te welidiya, keçek jê re çêbûya. Wexta ku mizgîniya keçê ji wan re dihat, zelle wechûhû miswedden, madê wî, rûyê wî reş dibû. Madê wî diguherî, madê wî xira dibû û wilo mehzûn û xemgîn û kul û derd, wewe kezîmûn û nava wî jî tijî kul û derd. Yanî bi hatina mizgîniya keçê re, ku mizgîniya keçekê jê re dihat, madê wî xira dibû, madê wî tirş û tehlo dibû, madê wî diguherî, ser rûyê wî nexweşik dibû û nava wî jî tijî kul û derd û xemgînî dibû. Yetewara minel qewmî, xwe ji qewmê xwe xwe diveşart. Xwe ji qewmê xwe xwe diveşêrê, ji ber çi? Min sûî ma buşîre bîhî, ji ber neqenciya wê mizgîniya ku jê re hatiye. Ji bo ku mizgînîke neqenc jê re hatiye, ji ber wê mizgîniyê madê wî tirş û tehl dibe û xwe ji qewmê xwe xwe diveşêrê û nava wî jî tijî kul û derd dibe. Qaîdê van muşrikan wilo bû. Qaîdê va muşrika, va kafira wilo bû. Keyfa wan nedihat go keç ji wan re çêbibin. Keyfa wan nedihat go mizgîniya keçekê ji wan re were go bê wela Xwedê keçek daye te. Ma ne niha jî ev exlaq di nav yanî me de maye. Qismek însan yanî ji xwe ve dibê em misliman in. Yanî di nav me mislimana de dev ji kafiran berdin. Di nav miletê me yê misliman de dibê em misliman in. Bi nav bi em bi devê xwe dibê em misliman in. Lê ka em mêzênin. Wexta ku di nav me de gava kureyekî çêbibe wilo bêhtir keyfa wî tê ya keçayekî çêbibe bêhtir keyfa wî tê. Her tim wilo milet ji hev re dihatin bê Xwedê kurekî bidê te. Kes nabê Xwedê keçekê bidê te. Gava deh keçê wî hebin jî, hê Xwedê kurik nedabinê de deh keçê wî hebin jî, yanî li ba xwe dibe hê Xwedê Teala zaro nedane ma. Dibe zaro nedane ma. Roja ku îdî piştî wan deh keça re. Kurekî wî çê bibe weke ji nû êdî bû xwedî zaro. Yanî keyfa ku bi va deh keça keyfxweş nebûya, bi vî kurî wilo keyfxweş dibe û êdî wê herê serê bêl û wê sîlaha êdî wê biteqêne, wê sîlaha birde ji eşqa. Ya wextê ku keça te çêbûyî çima te eşqa xwe neanî, te wilo sîlah te neberdan ê? Lê wextê ku kurê te çêbû qey kur însan e keç ne însan e? Meda ev exlaq ne îslamî ye yanî îslam vî tiştî qebûl nake. Dih keçê wî hebin jî wexta ku kurekî wî nebe wilo derdora wî, xweyê wî, dêwbavê wî, aqreba û nas û dostê wî dilê xwe pê dişewitêne dibe yanî bêwêr te ti zarokê wî nînin. Yaw ev keç çi ne ma qey ne zarok in? Û bereketa keça weke ku heye ya kura nîne. Ya bê Xwedê çi da me ji xwe dibê ku mo pê kêfxweş bibê. Ha bê Xwedê Teala çi da me ji xwe mo pê kêfxweş bibê. Lê yanî çima bi hatina bi dana keçê re wilo keyfa wa zaf nayê lê bi ya kure kêfxweş. Ev jî ji îmana zeîf e. Ev jî exlaqekî cehaletê ku di nav exlaqekî zidî îslamê ku di nav me misilmana de maye. Yetewara minel qewmî min sûî ma buşîre bîhî, ji ber wê mizgîniya nexweş jê re hatî, yanî li ba wê mizgînîke nexweş a, êdî xwe ji qewmê xwe xwe diveşêrê, Eyumsîkuhu ala hûnin, gelo ew ê bi kêmayî û bi rezalet yê wê li cem xwe veşêrê? Gelo wê bi Bi zelîlî wê li cem xwe veşêrê, em yedussuhu fit-torabî yan bê ez ê bin ax bikim. Hê bi saxîtî ez ê wê bikime binê axê de û bin ax bikim ez ê wê bikuşim. Yanî di dewra cehaletê de qismekî însana wilo dikir. Got keç ji wa re çêdibûn ew wilo dimane heyrî. Diketine tirsa xwe de ya digot gelo em çi bikin? Em vê keçê wilo em nekujin em li cem xwe bihênin. Yan jî em herin wê bi saxîtî em bikujin em çawa bikin? Yanî yek ji vana dikirin. Êdî xwe ta dibê Ela sa'a ma yehkumûn dibê ev hukmê ku dikin hukmekî pîs e. Ev hukmê ku dikin hukmekî pîs e ku dikin.